Li dûmahiya salê amarên kuştin û jinavbirina mirovan û zererên wan yên madî dihên aşkera kirin. Ji bilî wê yekê bac û serane bihên ragihandin. Li gorî axiftina berpirsê ragihandina Rêveberiya Hatinûçûna Akrê ku di sala 2015 de 20,513 kes hatin sizadan bi kamîreyên çavdêriyê. Eger her serpêçiyek bi kêmtirîn siza ku 6000 dînar e bihêt berawirdkirin, sercemê 20,513 serpêçiyan diketin milyarek û 231 milyon dînar ji bilî serpêçiyên din. 20,513 şofêr hatine sizadan bi kamîreyên çavdêriyê, 17,385 şofêr hatine sizadan bi sizayên cûrawcûr wekî sizayên paşêxistin û amêrên elektronî û sizayên rastexwe. Li bûyerên 12 mehên derbasbûyî de 107 kes hatin birîndarkirin û heft kesan jî bi sedemê bûyerên hatinûçûnê canê xwe jê dest daye. Li hember salên derbasbûyî wekî rêveberî diyar dikin kêm bûye. Li sinorê qeza Akrê li 12 mehên borî 77 rîdan çêbûyne û li encamê wan rîdana de 107 kes birîndar bûyne û bi xawirî ve heft kesa giyanê xwe ji dest daye. Belê eger em berawirdekê bikin li gel sala borî di cudayiyeka berçav bînîn ku rîdanê hatinûçûnê bi rêjeyeka zor berev kêmbûnê çûyne di gel sala 2014. 84 jinan li sala borî destûriya hajûtina trompêla li Akrê derînaye û 220 şofêrên bê molet jî hatin sizadan û çendîn trompêl jî hatin dest bi ser dagirtin. 84 afret şayne li hoba destîrdanê li rêveberiya me destîriya hajûtinê dest xwe vebînin. 435 trompêl hatine desteserkirin û 34 motorsiklî jî hatine desteserkirin ji layê wan ve. 220 şofêrên bê moletên hajûtinê hatine desteserkirin û rewanekirin bû dadgeh. Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Akrê jî amar hebûn û lê ew kesên bi sedemê balafirên Tirkî zerer pêketî hêj lêjneya û çû texmîn bo zererên wan nehatin diyarkirin. Hinde sinorê me nebû, êk tenha êk du gundek nebin ke sinorê rêveberiya me bin. Ew jî heta nû ke lijneke hatiye danan bo wê çendê zerer û ziyanên van hewlatiya dirist diketin. Di sala borî de du kesan li sinorê qezaya Akrê û Berdereş û Qesrok xwe şewitandiye û şeş kesên din jî hatin xendiqandin û birîndar jî hebûyne. 1492 rîdana heşt halatê mirinê hebûyne ke du li wan sotin bîne û şeş jî li halatê xendiqandinê bûyne û 12 birîndarî jî me hebûyne. Li 2015 15 kesan canê xwe jê dest daye li sinorê her du qezayên Akrê û Berdereş. Li pey amarên van rêveberiyan 119 kes jî birîndar ketine. Ew dibêjin îsal li çavsalên derbasbûyî rêjeya mirinê û bûyeran kêm bûye. Guhdar Zêbarî, NRT, li qezaya Akrê.